Belkî xalê muwatin huwe. Temenê wê 70 sal e, lê hîn jî di nasnameya fermî ya welatê xwe de nexuya ye. Helîma Remezan dayika 10 zarokan e ku hemû xwedî nasnameya Sûrî ne. Lê ew û çar xwişk û birayên xwe heta îro wekî bêparên ji mafên welatbûnê hatine hesibandin. Helîma îro ji gundên herêma Dêrikê hatiye navenda hevpeyvînan li Qamişlo da ku piştî 70 salan ji êş û bêpariya ji mafên xwe yê xwezayî mîna xwendin, ger û xwedîkirina milk daxwaza mafê xwe yê welatbûnê bike. Xwedê tiştek nedidan me. Çi tişta bihata nebî. Me netkarî em derkevin ji Dêrikê. Zehmetiyê me hemiye bîniya erê Xwedê. Ez ê çi bêjim ez çi nabêjim. Ne ti digiha me, ne me ti dît, ne me ti dike, ne ema em li malka xwe de bî. Em niha dikarim bêm Qamişlo, ev ve bidê me ez ê bikarim vir verim wir verim. Çîroka Helîme çîroka bi hezaran Kurdên li parêzgeha Hesekê ye ku ji ber encamên serjimariya sala 1962 ji mafê xwe hatibûn bêparkirin. Lê li gora madeya çarem ji biryarnameya hejmara 13 ku di 16 rêbenda 2026 de hate derxistin, hemû zagon û tedbîrên awarte yên serjimariya 1992 hatin betalkirin. Di zagona yekem a qeydkirinê de ku di meha Nîsana borî de hate destpêkirin, zêdetirî 13,000 Kurdên mektûmên qeydê hatin tomarkirin da ku mafê welatbûna Sûriyê bi dest bixin û îro qonaxa duyem a hevpeyvînan dest pê kiriye. Merhela yekê me xilas kir, anha em dest merhela di duwa dikin ji 28 meha şeşa de me dest pê kiriye. Ji xwe ev roja çara ye gorî merhelê qewaim hatinin hazir kirin gor talabatê merhela ewil ê hatin qedimandin. Gorî wêna qewaim tên cahiz kirin. Ji xwe gorî rojane gorî tewqît jî hatiye eyar kirin. Li navenda Qamişlo tevgera komîteyan pir gor e da ku karibin rojane pêşwaziya welatiya bikin û daxwazên wan lêkolîn bikin. Komîteyên taybet hatine dabeşkirin da ku hemû navên hatine tomarkirin bi dawî bikin. Wezareta Şamê niha 419 xistiya her keskî ser dora xwe tarîxeka we filan rojê de filan saetê wê hazir bê. Talîmatê heta weke îro nû rojê em 20 kesa em xilas dikin her du licna. 12 heta 12 meha şeşa ye ev 419 daxistî heta 12 meha şeşa wê xilas bibin. Berî 12 wê dif'eka dî wê daxin wî wextî vicekarin nû zêde bikin ew kêm bikin. Gava ku komîte karê xwe yê rojane bi dawî bike. Rûpelên karîseteke dîrokî ya ku bi dehan salan berdewam kiribû hêdî hêdî tê girtin. Em vedigerin ba dapîra 70 salî Helîme Remezan ku li bendê ye navê wê di lîsta qonaxa nû de derkeve. Ev biryarnameya herî nû rûpeleke nû ya mafnasî ji bo Kurdên Sûriyê vedike. Lê temamkirina hevpeyvînên 13,000 kesan hewceyî dem û xebateke berdewam e da ku Helîme û her mektûmekî din li vê xakê. Di dawiya temenê xwe de mafê xwe yê herî bingehîn û xwezayî mîna welatiyekî wekhev bi dest bixe. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.